Navê me Zehra Samo, endama Mineseqiya Meclisa Jin Partiya Yekîtiya Demokratî PYD. Ez bi xwe ji bajarê Serêkaniyê me. 2019 meha deha nehê wê êrişên dewleta Tirk bi hemû rengê xwe li ser bajarê me kir. Hedef û armancê dewleta Tirk ji destpêka ji 2012 de dema êrişî bajarê Serêkaniyê kir, ev eyn dubare dibe. Hedef û armanca wî girtina bajarê Serêkaniyê, dixwest Serêkaniyê jî girêdayê Serêkaniya Bakur bike. Hedefa wî demografiya bêguhertin demografiya Sûrî de. Bi vî rengê dema dewleta Tirk êrişî kir, bi awayekî wehşî êrişî bajarê me kir. Bi hemû rengên sîlahê nedihatin îstixdamkirin li bajarê Serêkaniyê pêk anîn belafirê xwe. Madeyê fosforî ê kesî ti şera de nehat îstixdamkirin. Dewleta Tirk bi Serêkaniyê de îstixdam kirin. Êrişê gelê sivîl dûr de, gelê hemû pêkhateyê dûr de jiyan dikirin. Wek Erdogan dibêjin ez hatime êrişî îrhabê dikim. Eksî wê kesek li wir ê jiyan dikin bi xwe gelê Serêkaniyê bûn. Di wir de jiyana xwe berdewam dikirin. Ê bi xwe îrhabî û dewlet destek didênê ew dewleta Tirkî dixwaze kî derê de bi, Sûrî de bi, demografiyê biguherî. Berî wê ji demografiya di Efrînê de hat guhertin, Serêkaniyê de û Girê Spî eynî rojê de êrîş kir. Êrîşa berxwedaniya kir. Berxwedaniya rûmetê li wê deka de li hemberî wan hat sekinandin bi hemû rengê xwe de. Em dibînin îro ro hîn bêtir rexmî salek kê bive ser salvegera Serêkanî û Girê Spî, dewleta Tirk û destekbûna dewletê navnetewî didê hîn bêtir şer'iyeta xwe êrişên hîn bajarê Meydinê bike, her timî tehdîdê wî hene ez ê îro êrîş kim, sibe êrîş kim manatiqê rojavayê taybet ê ser hidûd şerê tê hidûdî. Em dibînin muqabilê wê jî hêzek a berxwedaniya gel heye, hêza tekoşîna jin li hemberî vê êrişê tê sekinandin, israra gel îro ro li kampa jiyan dikin wek Serêkanî nêzî bajarê Serêkanî û li Girê Spî de di wan kampana de jiyan dikin ew bi xwe bersiva dijmin e, dibê hûn çi bikin nekin em îro li vir in heta nuqta xwîn laşê me dihebe em ê bajarê xwe rizgar bikin, em ê vegerin bajarê cîwarê xwe, cîwarê berxwedaniyê dihatî rizgarkirin, eyn dîsa ew bajar wê berxwedaniyê dîsa bê vegerandin.